Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wê Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhîssalatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanên gelî xwişk hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê Qanûn û nîzam anayasa û destûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Nîsa ayet 140. Ayeta 140 gelê temaşevana. Bismillahirrahmanirrahim. Ve qed muhakkak nezzele aleykum Muheqeq Allah Teala nazilî ser we kiriye, ji we re şiyandiye, daxistiye fil kîtabî di kîtabê de, yanî di Quranê de. Allah Teala di vê kîtabê de, di vê Quranê de ji we re şiyandiye. Sûretê En'am de gotiye çi? En muheqeq îza semî'tum wexta ku we bihîst We hez kir ayatîllahî we ayetê Allah Teala we bihîstin ku yukferu bîha têne înkarkirin, ayetên Allah Teala têne redkirin û înkarkirin, dibine kafirê bi ayeta, yanî ayetên Allah Teala nayêne qebûlkirin û têne redkirin, we yustehze'u bîha Û we dît, we bihîst ku ayetên Allah Teala henek û tinaz bi wan têne kirin, Fela teq'udû me'ehum, bi wan re nenûrin, li civata wa, li ser masa wa nenûrin. Yanî te civatek komek însan dît kafir in, munafiq, muşrik, henek û tinazê xwe bi ayetên Allah Teala dikin, û ayetên Allah Teala red dikin, înkar dikin, li wê civatê bi wa kesa re nenûrin, Allah Teala bi vî şiklî emir kiriye. Heta nenûrin, heta yexûzû, heta ku xwe noq bikin fî hedîsin xeyrîhî, xwe noq bikin di ştexalîke dî de. Yanî xeyrî vê ştexaliyê Xeberdana xwe biguherînin, meseleke din vekin, hingî hûn karin bi wan re civatê bikin li cem wan rûnin. Lê ku civata wan ew bê ku henek û tinazê xwe bi ayetê Allah Teala bikin û ayetê Allah Teala înkar bikin, li civata wan nenûrin. Innekum muheqeq win îzen wî çaxî heger hûn bi wan re rûnin, mîslehum win jî weke wan in. Yanî di guneh de hûn eynî şirîkê wan in. Ayetên Allah Teala wene înkar kirin û henek û tinaz pê wene kirin, hûn li cem wan rûnin, hûn jî weke wan dibine kafir. Ê naxwe di van TikToka de, di va televîzyona de, di va programa de, di va tiyatroa de, di va Facebooka di va înterneta de vanê ku henek û tinazê xwe bi îslamê dikin, heramiya, zinayê, çîplaqbûnê, bêedebî û bêheyayî û fuhûşê reklam dikin û pê diştexilin, civata xwe bi wê derbas dikin. Van însana du milyon, sê milyon, deh milyon taqîbçiyê wan hene. Û wextê ku weşana zindî canlı yayînê divekin, cana 15,000, cana 20,000 însan li wan temaşe dikin. Ev jî dibine weke wa, eynî şirîkê gunehê wan in. Zafê însana a di riya xirab de ne, zafê însana a ji ayetê Allah Teala a di xefletê de ne, a xafil in. Avayê hûn ê dibînin. Ê ku weaza dikin taqîbçiyê wan a bi hezara ye. Ê ku fihûşê û xirabî û zinayê bêedebî bêheyayê dibêjin taqîbçî û şopînerê wan bi milyonan e. Innallaha muheqeq Allah Teala. Cami'ul munafiqîna ew ê munafiqa kom bike, wel kafirîne û kafira kom bike fî cehenneme di cehennemê de cemî'en hemûa. Kafir û munafiq her du jî kafir in. Lê belê belê munafiq bi devê xwe dibe ez misliman im di nava xwe de kafir e. Ê ev jî henek û tinazê xwe ayetê Allah Teala dike. Her çiqa bi devê xwe dibe ez misliman im jî ew kafir e dîsa. Allah Teala yê va munafiqa û va kafira hemûa di cehenemê de wê wa kom bike. Bê çawa di dinyayê de yek bûn. În her dua jî înkara ayetê Allah Teala dikir. Her dua jî henek û tinazê xwe bi ayetê Allah Teala dikirin. Ê naxwe wekî got vê dinyayê de yek bûn, di cehenemê de jî wê yek bin. Wê wene kom kirin. Fêm û gelî temaşevanan. Ya ma vêga di dewletê dinyayê de jî Evan dewleta jî serok û mezinê wa partiyê wan însan ne weke wen in. Qanûn û nîzam û anayasakek çêkirine. Win wê qanûn û nîzama wan qebûl nekin. Dewlet we ceza nake belê. Orgutek, partiyek, cemaeteke ku li ber wê dewletê qanûna wê anayasa wê rabê, henek û tinazê xwe bi anayasa wê dewletê bike, qanûn û distûra wê dewletê bike. Bê çawa dewlet wê cemaetê, wê orgutê, wê partiyê teror îlan dike wa cezayê herî giran dide wa û tu jî bi wa re rûnê û tu jî hevaltiya wa bikê dewlet wê te jî kê hevalê wa wê te jî wilo ceza kê. Ê Allah Teala dibê van kafira, van munafiqa ayetê min, kîtaba min, qanûna min, şerîeta min red dikin, înkar dikin, henek û tinazê xwe pê dikin, ew bûne kafir. Ez ê wa kime cehennemê de ku hûn jî bi wa re rûnin Li civata wan rûnin hûn guh li wan pehn bikin hûn jî dibine weke wan. Xilas. Ev e. Dido dido çar dikê. Kîjan kafir? Ellezîne Ewan kafir û munafiqê go yeterebbesûne bîkum go çavê wan li we ye go bela wene serê wan. Çavê va kafira va munafiqa li we ye. Yanî li ber çav xwe dikine rengê we de, xwe dikine kirasê mislimanan de dibê em jî misliman in. Îdî bi we re nayêne cîhadê jî û dixwazin Bela wene serê wa. Çavê wan li we ya. De in fe in kane lekum fethun heger we mislimanan we di herbê de we zaferek, xenîmeyek, karek we bi dest xist, mînellahi ji teref Allah Teala ve we tiştek bi dest xist, qalû ji we re dibêjin, Elem nekun meakum, ma em jî ne bi we re bûn. Ê ne dînê me ye em jî misliman in. Ê rast e berdevkî dibê em jî misliman in. Em jî bi wan re derketine cîhadê ki dekana xwe behra me ya xenîmê malê xenîmê behra me bidine me jî. Lê wein kane lil kafirîne nesîbûn heger ji kafiran re behrek yanî zaferek di eleyê mislimanan de bi dest xistin. Qalû îdî ev munafiq ji van kafiran re dibêjin, Elem nestehwuz aleykum, ma me xelebetîn we nekir, we nemne'ekum minel mu'minîn, ma me we ji mu'mina xilas nekir, me we ji nav lepê mu'mina me xilas kir, me nehişt mu'min we zetim bikin, we esîr bikin, ê deka naxwe. Behra me bidine ma. Ê wilo bêjin. Yanî van munafiqa xwe ji mumina jî nakin, xwe ji kafira jî nakin. De heger mumina zafer stan ya û dibê em jî bi we re bûn ka behra me ya xenîmê. Heger kafira zafer stan ji kafira re dibêjin ya û dibê dibê ne me we jî me arî we kir, me we ji mislimana xilas kir, behra me jî ka bidine ma. Êdî Allah Teala dibê Roja qiyametê ez ê nav wa hukum bikim, ez ê wa jev safî bikim. Fallahu yahkumu, Allah Teala wê hukum bike beynekum di nav we de. Allah Teala wê di nav we Mislimana û di nav wan kafira de wê hukum bike yewmel qiyametê. Roja qiyametê wê Allah Teala hukmê xwe, qerara xwe wê bide. Yanî yê we Mislimana têxê cennetê de û yê va kafir û munafiqa jî têxê agirê cehenemê de. Welen yec'alallahu lilkafirîne alel mu'minîne sebîlen. Muheqeq Allah Teala tu rêkek. Ji kafira re li ser muslimana ne vekiriye. Yanî rêya kafira li ser muslimana divê ku nebe. Musliman divê ku rêya kafira li xwe nevekin. Yanî emr û fermanê xwe nekine xwe nekine bin emr û fermanê wa de. Hevsarê xwe nekine destê wa de. Wa nekine serok û mezin ji xwe re. Ê ka îro dewletê Rojhilata Navîn goye dibe musliman in. Miletê wa û dewlet dew milet piçekî musliman e. Lê dewlet qet û qet ne musliman in. Dewlet layîqliq in, demokrasî ne, komûnîzm û sosyalîzm in. Ma ne di binê NATO û Birleşmiş Milletler, Umemül Muttehide û Ewropayê de ne. Qanûnê ku NATO Ewropa bixwazê pêk tênin. Her carê NATO wê bela xwe li dewletekê bixê. Wê herê herbê bi ware bike wê bakê vaqa dewletê Rojhilata Navîn, dewletê Orta Doxî, goye Musliman in. Wê bi heydê eskerê xwe bişên narî me, hewalanê xwe ji me re vekin, lîmanê xwe ji me re vekin û wê bi alîkariya va dewleta wê herin wê dewleta Muslimana bixin. Yanî wê dewleta ku miletê wê Musliman e ha. Dewlet yonetima wê bi xwe ne Musliman e. Yaw çima hûn rêya kafira li xwe divekin? Allah Teala ji kafira re li ser Muslimana rê nevekiriye. Na xwe divê ku Musliman rê li xwe nevekin. Ku rê li xwe vekê mane ku ne Musliman e. Xilas. Innel munafiqîne muheqeq munafiq yuxadi'ûne Allaha. Allah Teala goye dixapê yanî Allah dixapênin. Munafiq li cem xwe dibê em Allah Teala dixapênin. Çima? Ji bo ku bi devê xwe dibê em Misliman in. Êdî em jî em dibê qey rast e, em bela xwe li wan nadin, em bi wan re herbê nakin. Vêga ku eşkere eşkere gotiban em kafir in, me yê bi wan re jî herb kiribana. Êdî dibê wala me îman aniye û carna bi me re tên, bi me re tên li mêj dikin. Bi me re tên li mêj dikin. Ame vê qey bira rast e Musliman in. Mesela va munafiqê dewra Medînê zemanê Pêxember aleyhissalatu vesselam de van Yehûdiya qismek jê xwe kiribûne munafiq yanî bi devê xwe diba Musliman in, dihatine camiyê bi Muslimanan re yanî diçûne herbê. Êdî Allah Teala got evan munafiqa Allah dixapênin deqena di dinyayê de xwe xilas bikin lê wehuwa xadi'uhum wê Allah Teala wan bixapênê. Mane Allah Teala haşa yê çi li we bixê yanî wê cezayê wê xapandina we wê bidê we. Wehuwa xadi'uhum. Û dîsa nîşaneke va munafiqa we îza qamû île selatî wextê ku radibine li mêjê bi mumina re ê mecbûr e dibe musliman in mecbûr e car carna bi muslimanan re wene camiyê wextê ku radibine li mêjê qamû kusala sisto pisto xwe girane girane yanî bi wa giran tê yanî gava li mêj dikin jî li mêj bi wa giran e. A wilo sist in, bêxîret in, yuraûne nasa, riyayiyê dikin û xwe nîşanî însana dikin yanî vaye em jî li mêj dikin û wela yezkurûne Allaha îlla qelîlen zikrê Allah Teala jî nakin îlla hindikî yanî hindikî zikrê Allah Teala dikin. Allah nayêne bîra xwe. Evan munafiqa muzebzebîne beyne zalîka diçin û tên di navbera kufrê û îmanê de. La île haulay ne tam xwe didine bi alî kafira ve we la île haulay ne tam xwe didine alî mumina ve. Yanî ne tam xwe ji mumina qut dikin ne tam xwe ji kafira qut dikin. Ne tam xwe didine balî mumina ve ne tam xwe didine balî kafira ve. Diçin û tên. Di navbera mumina û kafira de, di navbera îman û kufrê de diçin û tên. Îdî Allah Teala dibê wemen yudlilillahu kesê ku Allah Teala wî ji rê derxê yanî dalalet heq kiriye Allah Teala jî wî dibê dalaletê felen tecide lehu sebîlen tu tu rê jê re nabînî. Rêya hîdayetê nîne jê re. Yanî munafiq her wextî hene. Yanî ne tam bi timametî xwe bi îslamê ve girêdin ne tam xwe bi timametî kafirîtiyê ve girêdin. Yanî xwe bi wî alî ve jî bi wî alî ve jî digirin. Sira wê tê bê em misliman in. Carna wê nimêj jî bikin, rojî jî bigirin, Quranê jî bixwînin, hene hecê jî, qurbana jî bigurênin. Lê sira wê hat êdî ji bo ku dilê kafira ji xwe nehêlin wê. Qanûnê kafira, layîqliqa wa, demokrasiya wa, komunîzmiya wa, sosyalîzmiya wa, İstanbul Sözleşmesiya wa, qerarê NATO, qerarê Birleşmiş Milletler. NATOyê bê heydê ez ê ez ê li filan dewletê bixim, eskerê xwe bişêne alî min. Di heydê bê ez naşênim. Yanî Amerîka wê herê li dewletekê bixê. Her carê Amerîka li dewleta dixê. Rojekê te li dewletekê te harb nekiriye ku Amerîka jî werê alî te. Her carê Amerîka diçê li hineka dixê û dibakê vaqa dewletê NATO dibê we nealî min. Eskerê xwe ji min re bişênin û hewalaniyê xwe û lîmanê xwe ji min re vekin. Lê wextê ku êdî îşê wê dewleta Rojhilata Navîn çêbê Amerîka xwe ker dike. Êdî Misliman divê ku sefa xwe veqetênin ji kafira. Ne bi wir ve ne bi wir ve çê nabê wilo. Nîvî ew nîvî ev çê nabê. Allah Teala dibê kafira ji xwe re nekine serok û mezin. Belê. Ya eyyuhellezîne amenû. Meze va ayet dibêjê. Ey wanê ku îman û bawerî anîna. La tettexizul kafirîne ewliyaa min dûnil mu'minîn. Kafira ji xwe re nekine welî ji xeyrî mu'mina. Kafira nekine weliyê xwe. Mana welî çi ya? Yanî serok, mezin, lîder, pêşîvan, welî. Tê weke dibê weliyê zaroka. Dê û bavê wî weliyê wî ne. Zarok diçe deverekê, diçe mektebê. Dibê bila weliyê te were vê kaxezê îmze bike. Kaxezê îmze kim dibê na, dibê tu zarokî, dibê çênabê, dibê bila bavê te û diya te werin. Bila bavê te û diya te vê dirê îmze bikin. Zarok 19 salî ya, 13 14 salî ya, 15 salî ya. Heyra ez ê vê kaxezê îmze kim dibê na, dibê bila weliyê te werin. Heger weliyê te qebûl kir temam, qebûl neke na, îmza. Êdî welî mana wê ev a, serok û mezin. Yê ku îş û kar di bin destê wî de ya. Êdî Allah Teala dibê gelî bawermenda kafira nekine weliyê xwe. Nekine serokê xwe, nekine mezin ji xwe re, nekine pêşîvan û rehber û rêzan ji xwe re. Îmze nekine destê wa de. Îş û karê xwe, hevsarê xwe nekine nav lepê wa de. Dîreksiyonê xwe, qumanda xwe nekine nav lepê wa de. Yanî gogo rabe rabe, gogo rûne rûne, gogo here here, gogo were were. Wilo nekin. Ê îro Dewletê Rojhilata Navîn vê ayetê, serok û mezinê wana, partiyê wana vê ayetê têne cih an nayêne cih? Nayêne cih. Îş û karê xwe hemû kine destê Ewropa, Amerîka û NATO Birleşmiş Milletler de. Amerîka 20 sala di Afganistanê de ma, 20 sala di Iraqê de ma û hê jî tê de ye. Ma bi tenê bû. Na. Ew der îşxal kir, petrola wê, madena wê ji xwe re dibir û di bakira va dewletê Rojhilata Navîn heyî de eskerê xwe bên nevê dirê bila nobeta min bigirê alî min. Hevalaniyê xwe ji min re vekin ez ê êm teyarê xwe li vê dirê bar bikim ji mazotê, ji benzînê û ji sîlaha deqin ez halim bi ser wî miletê mezlûm de ez birijênim. Amerîka teyarê xwe ji Amerîka nerakirin û neanî bi ser Afganistanê û Iraqê de baran bombe nebarandin. Mazota wê têrê nake heta ji wê dê werê birin. Ê hewalaniya xwe di rex Iraqê de hewalaniyê xwe lîmanê xwe gemiyê xwe anîna va dewletê NATO'yê anîna dewletê NATO'yê teyara xwe tê li wê dirê Bar dike ji benzînê, ji mazotê, ji sîlaha, ji bomba û êdî ji xwe qevzeka. Ji wê dirê qevzeka tavêje Afganistanê, tavêje Iraqê, tavêje Lîbyayê, tavêje vir û dera dinê. Ev qa miletê ku li Afganistanê, li Iraqê, li Lîbyayê, li vir û dera dinê hate kuştin. Ev ne bi destê Amerîka tenê hate kuştin. Bi alîkariya va dewletê NATOyê hate kuştin. Xulamtî û xizmet ji NATO re ya lê dewletê NATOyê Rojhilata Navîn re ya lê maden û petrol û filan hemî ji Amerîka û Îsraîl re ya. Ji xwe re dibê. Eturidune Meda ayeta beriya vê jî eyn wilo got. 139 Suretê Nîsa ayeta 139 dibê. Ellezîne ew kafirê ku ye munafiq kî ne? Yanî bi devê xwe dibê ez musliman im jî lê ne musliman im, munafiq a. Em ê çilo zanibin? Dibê ellezîne ew ê ku yettexîzûne el-kafirîne ewlîyaa. Kafira dikine welî û serokê xwe. Ê ku kafira bike serok û mezinê xwe, min dûnil mu'minîn ji xeyrî mu'mina, mu'mina neke serokê xwe, neke mezinê xwe, herê kafira bike serokê xwe, ew munafiq a. Ayebtagûne indehum el-izzete, qey diçin li cem wan izzet û şeref û qewetê distênin. Yanî damê xwe têxine bin kontrola kafira de, em ê kafira kine serokê xwe de qene qewet ji me re çêbibê, izzet û şerefa me çêbibê. Na, izzet û şeref ji wan re nîne. Divê em ê xwe kine milê NATOyê de deqene alî me bikin. Kuro, ti carî Amerîka alî we nake. Win alî Amerîka dikin yaw. Hûn dikevine binê NATOyê de. Yaw Amerîka, Îngiltere, Fransa çi ji we re kiriye? Ji roja ku NATO ava bûye, Amerîka şer dike û hûn jî alî wê dikin. Amerîka herbê dike û hûn jî alî wê dikin. Rojekê Amerîka alî we nekiriye. Hûn alî wê dikin ya hûn xulamtiya wê dikin. Fe innel izzete lillahi cemî'en, İzzet hemû ji Allah Teala re ye. İzzetê li cem kafira nebînin, negerin. Em ê xwe bi NATO girin, deqena NATO alî me bike sîlahê me çêbin, qewetê Amerîka sîlaha bidê me. Em ne di binê NATOyê de bin Amerîka sîlaha nadê me. Got didê jî sîlahê kevnik, sîlahê 70, 80 sal berê didê we. Got êdî kevn bûne bi kêrî tiştekî nayên xira bûne. Hê sîlahê dewra şerê cîhanê ê yekemîn û duyemîn de wa sîlahê ku ji hingî mana ê kevnik didê we we pê dixapênê û sîlahê nû jî tênê li hewalaniyê we û lîmanê we bar dikê li teyara û diçê bi ser misilmana de dirjênê. Naxwe kafira nekine weliyê xwe. Eturidune en tec'alû lillahi aleykum sultanen mubîna. Qey hûn dixwazin ku ji Allah Teala re li ser xwe delîleke eşkere hûn çêbikin. Yanî wextê ku hûn kafira bikine serok û mezinê xwe, yanî eva eşkere delîla we çêdibe ku hûn munafiq in. Yanî delîla mezin, delîla eşkere ku em ê zanibin ev ê ha munafiq a. Yanî bi devê xwe dibê ez misliman im lê virra dike. Em ê çilo zanibin ku kafira bike serok û mezinê xwe ew munafiq e. Xilas. Kesê ku kafira bike serok û mezin ji xwe re ew munafiq e. İnnel munafiqîna êdî munafiq bê ceza namênin. Allah Teala wa tehdîd dike. Dibe innel munafiqîna muheqeq munafiq fi derkil esfelî minen narî. Munafiq di devera herî berjêrê agirê cehennemê de ne. Yanî di binê cehennemê de tebeqa herî berjêr yanî a binê cehennemê de ne. Welen tecide lehum nasîra û tu ji wan re ti alîkarvanekî nabînî. Tu ji wan re ti alîkarvan ti kesî ku alîkariya wan bikê nîne. Îllellezîne tabû Îlla wan munafiqê ku tobe bikin, dev ji wê munafiqtiya xwe berdin, wa aslehû û emelê xwe yî rast bikin, qenc bikin, wa etasemû bîllahî û xwe bi qanûna Allah Teala, bi anayasa Allah Teala bigirin. Ya û heta niha we kafir dikine serokê xwe, dev ji wa berdin, layîqliqa wa, komunîzmiya wa, sosyalîzmiya wa, demokrasiya wa bavêjin nav çavê wa bixin, xwe ji binê NATOa wa derxin, xwe ji binê Ewropa, Birleşmiş Milletler, Yekîtiya Ewropayê derxin û xwe bi qanûna Allah Teala bigirin û exlesû dînehum û dînê xwe xalis, qanûna xwe xalis ji Xwedê re bikin. Bila di nav qanûnê we de qanûnê Ewropayê, layîqliq û demokrasî û komunîzm û sosyalîzmiya wan, Îstanbul Sözleşmesiya wan e bila nebe. Ha feulaîke ha avanê wilo. Feulaîke avanê wilo me'el mu'minîna ha eve bawermendare na. Ha evê bine bawermend. Û we sewfe yu'tîllâhu'l mu'minîne ecren azîma di pey re roja qiyametê ew ê Allah Teala ucreteke mezin yanî cennetê ew ê bidê bawermenda. Erê. Fêmû gelî temaşevan. Ma yef'alullahu bi'azabikum. Ma wê Allah Teala çi bikê ji ezabê we? Yanî wê ji bo çi Allah Teala we bidê ezabdan? În şekertum, eger ku hûn şikrê Allah Teala bikin, we amentum, hûn îmanê bi wî, pêxemberê wî û kîtaba wî û anayasa wî bênin. Yanî ku hûn vî tiştî bikin ma wê ji bo çi Allah Teala ezab bidê we? Na, Allah Teala ezab nadê we. We kan Allahu şakîren elîma. Allah Teala emelê mumina qebûl dike. Sewab û mokafat û xelata wa didê wa û elîmen û bi hemû mexlûqê xwe dizanê. Hemû. Belê gelê temaşevanan me li vê derê dersa xwe ya Quranê bi dawî bikin. Em gihane sûretê Nîsa ayeta 148. Înşallah derseke dinê de em ê berdewam bikin. Gelê temaşevanan gelê xwişk birayên hêja bimîne di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Ve axiru dawana enî elhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.